Kurdî me jî perwerde bikin. Gulistan xelka devera Şingalê ye. Çend meh e ji destê çekdarên DAIŞ derbas bûye. Ew digel 100 keç û kuran tevlî xîvetgeha pêkvejiyanê ya dîdewanî dibît. 5 roja em hatine vê derê yanî fîra wextî mehekê li me bûye em gelekê kêfxweş bûne û gelekê me xweş bîra kiriye û gelekê ew xweş e. Li malê em ne wisan mirtah in her tîm fikra me ye her tîm fikra me ya ser Şingalê de ye lê bes li vê derê em gelekê êd mirtah in. Xîvetgeha dêdewanî seqayê beşdaran diguherî û bandoriyê dikete ser avakirina kesatiya wan. Bir şeveke gelekî girîng bû û gelekî bi me sab bû bes dîsanê bi me xweş bû ez gelekî kêfxweş bûm. Ez çûm du roja li dereke dî mam min dixwazî bû ez werim Muxeyim û elhamdulillah ez hatim Muxeyim û ez arifî me ser hevaline nû gelekî kêfa min tê. Ez îxtîlatî xelkê Êzîdî bûm, Mesîhî bûn, em Kurd bûn, Mislim bûn yanî gelekî kêfa min tê. Li parêzgeha Duhokê 10 xîvetgehên dîdewanî dihêne birêvebirin û her xîvetgehekê 100 keç û kurên penaberên Rojava, awarên Şingal û Deşta Neynewa û xelkê parêzgeha Duhokê bi hev re beşdar dibin. Em bi zavê dikin bi rastî ev birayê me yê ku ev rûket di kampa de îstîfadeyê ji vî projeyê me bikin. Lewa jî em ji wa birayê xwe ev ê di nav kampa de çi birayê me yê Şingalê ye, çi birayê me yê Rojava ye, çi birayê me yê Ereb e, çi birayê me yê nav bajêr ye ku navê aware li ser em bi zavê dikin bi rastî em beşdar dikin di nava va kampa de. Bernameyên rojane yên xîvetgehên têdewanî pêk dihên ji fêrkirin û yarî û şehyanan. Qeyranên siyasî û darayî li Başûrê Kurdistanê nebayne asteng li hember birêveçûna jiyanê. Li vê kempa pêkvejiyanê de aware û penaber û xelkê xoceh pêkve fêr dibin û çalakiyan dikin. Eyûp Nisirî Rûdaw, Geliyê Avokê, devera Çemankê.